Belê temaşevanê nêja bi vî rengî çêbûye, du kesan canê xwe ji dest dane, yek jî birîndar e li nexweşxaneya Zaxo ye. Hevkarê me Xerîb Mecîd niha li ber deriyê nexweşxaneyê ye. Xerîb, beriya her tiştî ka rewşa wî pasewanê birîndar çi ye ji me re behs bike. Pişt re jî hinek zanyariyan di derbarê vî şerî de çawa çêbûye, çawa ketine hemberî hev, zanyarî di wê derbarê de hene yan na eger tu ji me re piçekî zelal bikî. Belê hêvîdar dema te baş bitin ew aliyekê ku beriya niha me dîtîn gotinên birayên yek ji wan kesên ku îro di wî şerî de giyanê xwe ji dest dayî aliyekê din jî ku li nexweşxaneya Zaxo birîndarek hebû niha rewşa wî cîgîr e birîndar jî ji nexweşxaneyê hatiye derêxistin beriya ku ez behsa hûrgiliyên evî şerî bikim û şer bi çi awayî bûye ji ber ku hinek zanyariyên nû bi dest me ketine ez dixwazim gel Berdevkê Tenduristiya Zaxo Kak Emîr Elî gotûbêjê ser rewşa tenduristiyayê bikim tevî ku niha ji nexweşxaneyê hatiye derêxistin. Kak Emîr dema te baş bitim birîndar hat derêxistinê nav wî çi bî, temenê wî çend bî, birîna wî li kî ve bî? Belê temenê wî 35 sal bî, gulek bi pî keftibî. Rewşa wî geleka baş bî ji ber ku rewşa wî baş bî hatiye hinartin ji bo nexweşxana hewarhatina Dihokê ji bo çavdêriyek wedî. Hem yanî behsê hindê jî bikin rewşa wî zûra baş bî. Ez xwe jî min ez çûme deve û min gel axift yanî rewşa wî normal. Baş e kes û karê tu hatibîn vêrê yanî ne ji ber ku rewşa wî xirab e birin Dihokê belku ji bo nêzîktir çavdêriya wî bikin. Belê ew xwe yê xelkê parêzgeha Dihokê ye, akinciyê Dihokê ye ji ber ku Xelkê wî, kesûkarê wî dixwestin ev kese biçita Dihokê yanî hem cihê wî ew hem akinciyê parêzgeha Dihokê li wê rê dê çavdêriyê li wî bikin. Kak Emîr ew kesên ku giyanê xwe ji dest dayîn birînê twana çi bîn? Ji ber sextiya birîna bî yan jî ji ber zêdeçûna xwînê bî? Çi bî sedemên sereke, egerên sereke yên giyan ji dest dana wan? Bi rastî mixabinî ve ew kesên giyanê xwe ji dest dayî ku êk temenî 40 sal bî êk 41 sal bî jî her du xêzandar bîn êk xelkê Misîr Misîrîkê bî û êk jî xelkê parêzgeha Dihokê bî ji ber sextiyên birînê wan a yanî evan her du kesan canê xwe ji dest dayî hatine nexweşxana hewar hatina Zaxo ku hewlê di nûjda re neşiyan careka dî evan vegerin neşiyan lê paşan hatine bo pizîşkî dad ji bo der encamên dirist. Başe li rêkê de giyanê xwe ji dest dane yan jî di nexweşxaneyê de? Îna îna nexweşxanê ve giyanê xwe ji dest dabîn. Vica em nizanin ka li wêrê giyanê xwe ji dest dayîn yan jî di rê de bes ema îna navêrê giyanê xwe ji dest. Gelek spas bi te. Hêvîdar. Yanî li gorî wan zanyariyên dawî yên ku bi destûra medya Rûdaw ketîn. Dewriyeka gerok ya pasewanên sinûrî li gundê Sûriya û navber yanî navbera gundê Sûriya û gundê Şîlanê de li wî demî ku li navçeyê digeriyan. Di encamekê de yanî di encamê de ku li ser hindek gerîlayên PKK'ê bûyne. Îca heta niha nehatiye zanînê ji ber ku hîç aliyekê peywendîdar yên pasewanên sinûrî hîç zanyariyek derbarey evî şerî nedayîne. Yanî me gelek hewl da, me peywendî bi geleka jî kir heta ku piledarên wan yên herî bilind jî cihên ku cihên biryarê ne jî heta niha ewana gotî em hîç zanyariyekê li ser evî şerî nadin. Lê ew zanyariyên bi dest me ketîn zanyariyên hem yên xwecihî ne hem jî yên ku beşeka pasewanên sinûrî û piledarên pasewanên sinûrî ne yên ku dema şer çêbûyî lê ewî cihê bûn yan jî wekû şahidhal axivîne zêdetir ne wekû aliyekê fermî layanekê fermî. Ewana gotiye dema ku ew dewriye yan jî ew geroka ku ya pasewanên sinûrî ne şûyne nêzîkî xaleka gerîlayên PKK bûyne ne xal yanî yek cihekê ku gerîlayên PKK lê bûyne di navbera gundê Sûriya û Şîlanê de di encamê de şer û pevçûn derketiye. Îcar nayê zanînê ka berîngê gotûbêjek yan jî axiftinek şeredevek di navbera wan de dirust bûye yan dirust nebûye heta niha ev nehatiye îknaykirinê. Lê nûçeyeke din jî ez dixwazim amajeyê pê bikim. Şevê din her li heman navçeyê leşkerê Tirkiye li ewî gundî yanî di navbera gundê Sûriya û Şîlanê de operasyoneke leşkerî li dar xistibîn ku şeva derbas bû yanî weke ew zanyariyên bi dest me ketîn hindek cih hatibûn destnîşankirinê ku leşkerê Tirkiye bêtin ewan ciha piştî ku ew cihe yanî kontrol kirinî operasyona xwe bi dawî hat înayîn. Ew vegerayne cihê xwe. Îca ev şere yanî piştî ewê operasyonê têt ewa ku Tirkiye encam dayî li ewê navçeyê. Heta niha yanî awayekê zelal û diristî aliyên fermî bi fermî nehatiye ragihandin lê ew zanyariyên me wegirtîn heta radeyekê zanyariyên piştrastkirî ne yanî kesên ku li nêzîkî şerî bûyîne dema şer hatiye rîdanê yan jî hevalên wan a digel bûyîne zanyarî dayîne me. Yanî bi awayekî giştî heta niha ev zanyariyên herî dawî ne. Ji ber ku yanî Beriya niha jî me amaje pê kir hêvîdar ku li ewê navçeyê çendîn xalên leşkerî hem yên pasewanên sinûrî hem jî yên leşkerê Tirkiye ku li hemberî wan hene li hemû bilindahiyên ewê navçeyê ku pasewanên sinûrî û leşkerê Tirkiye xalên cuda cuda danîne. Yanî ev bû dema çendê ye nêzîkî salekê ye şer û pevçûn di li ewê navçeyê de gelekî kêm bûyîne. Yanî çend rojan carekê weke xelkê navçeyê dibêjitin dengê guleyan yan jî dengê topan li wê navçeyê tê bihîstin. Bi awayekî giştî navçe hindekî aramtir bûye, xelk zêdetir diçin ser gundê xwe bi taybetî ji evên ku karê cotyariyê dikin. Yanî heftiyane li nava rez û bîstanên xwe ne ji gundê ku rez û bîstanên xwe şîn bikin demekê de ku beriya sal û nîvê yanî ew navçe bi awayekî temamî çolkirî bî navçeyeke ewlehî bî hîç kesê nedikarî hatin û çûn ewê navçeyê bikin. Lê ev şerê vê dawiyê cardin ew tirse xistiye di nava Dilê xelkê navçeyê de ku êdî nekarin wekî berê biçin seredana gundê xwe bikin. Yanî bi rengekî giştî ev zanyariyên herî dawiyê bûn yên ku derbarey ewî şerê bi destora medya Rûdaw ketîn. Gelekî spas Xerîb Mecîd tu ji Zaxoyê li gel me bûyî.